دو partiyên Kurdistana Bakur, Partî Demokratî Kurdistanê Bakur û Hudapar êrişên li ser ofîsên NKS li Rojavayê Kurdistanê şermezar kirin. PDK Bakur derbarê êrişên ser ofîsên NKSê yên li Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyeke nivîske belav kir û bang li rêveberiya PDK kir ku van êrişan rawestîne. Banga PDK Bakur derbarê êrişên bi ser ofîsa NKSê piştî tobarankirina Tirkiyê li Başûrê Kurdistanê ku bi hiceta hebûna PKK tê. Li Rojavayê Kurdistanê jî milîsên girêdayî bi PYD da agir berdana ofîsên NKSê û êriş birine ser endamên wan. Tevî ku PYD dibêje ku tû peywendiyên wan bi êrişan nîne, lê ji her kesî re diyar e ku ew milîsên êrişkar li ser heman rêbaza siyasî ne. Bi heman rengî, heta roja îro desthilatdariya PYD li Rojavayê Kurdistanê êrişkarekî tenê jî dernexistî pêş dadgehê û berpirsyara xwe bi cin nehaniye. û ev yek jî nîşane dide ku ew bi xwe jî piştgiriya wan çalakiyan dike. Çalakiyên ku ev rêbaza siyasî ya PYD li hember tevgera siyasî dike, naye qebûlkirin, bi taybet ku di demekê de tê. Ev rêbaz bi şev û roj behsa yeketiya netewî dike, ev helwest ziyanê dide bercewendiyên niştimanî yên Kurdistanî. Partî Demokratî Kurdistanê Bakur daxwaz ji PYD kir ku ev kiryaran rawestîne û berpirsan dadgeh bike. Da ku danûstandinên NKSê û PNK careke din dest pê bike ji ber ku li hevkirina wan parastina mafên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ye. Her wiha Partiya Hudapar êrişên ser bi ofîsên NKSê û partiyên bi serva şermezar kir. Serbar kir ku ji êrişa diyar e ku aliyak tê armançkirin û kesên ku êriş dike ciwanên şoreşger in, yên ser bi PYD û PKK vane. Di dawiya daxuyaniya xwe de, Hudapar daxwaza rawestandina van êrişan kir ku nakeve xizmeta gelê Kurd û doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê.